Yani ev pêvajoya hilbijartinê demek derece Rojava Suriye'de bu. Li ji ber ku rewşa Rojavayê Kurdistanê bêtir heremên berê di destê rêberiyê xwe ser dabûn ji ber alozî û pevçûn berdewam bû û herî davê pevçûnên hatê jîn şûnda jî peymanekî di navbera her du hêzan de hat girêdan 29 meha yekî şûnda jî ev pêvajo hêdî kete Rojavayê Kurdistanê jî. Na ev hilbijartin çi ye? Mirov destpêkî wî belkî îzah bike çêtir be. Ev hilbijartin dema rejima Baas hate xistin û şûna wê heteşe bi hêzên xwe hikûmetekî demkî li Şamê ava kir şûnda ji xwe re nexşereyekê hat îlan kir. Got di nava 4 sala da em ê pêvajoya veguhezînê em ê xilas bikin. û ev pêvajoya veguhezînê çawa hat tarîf kirin? Gotin işte em ê destpêkî parlamenekî demkî ava bikin. Ev parlamento hükümetekî derxîne û hev hükümet bikaribe icrayê bimeşîne, yani karên welat bimeşîne û parlamento jî di nava 4 salan da bikaribe anayasayekî derxîne, kanûnekî esasî ji bo wî welatî derxîne ku da ku em ê di nava 4 salan da tê kevin peyvajoyekî asayî ya Sûriye. Projeyekî ya jî nexşereyekî bi wî şêwazî danîn pêşiya xwe. Lê rêbazên ku pêk anîn ji roja yekemîn û heta roja me ya îro ku rêbazên pêk tînin di vî pêvajoya asabûyîna Sûriye'de hemû rêbazên navendî ne, merkezî ne li gorê rewşa civaka Sûriye'ye ne li gorê rastiya civaka Sûriya giştî ye. Ev yek dihêle ku bertek li hember pêkanînên hikûmeta Şamê ya jî nexşereyên ku hikûmeta demkîya Şamî danîbûn bertek li hemberî wî derkevin. Ev yek jî herî davî li Rojavayê Kurdistanê li Bakur Rojhilatê Sûriyê giştî işte. Mirov dikarê bîne bertekên tund jî derdixîne holê. Sedem çi ye? Sedema yekemîn em e. Niha rêbazekî ku ev parlamento were diyarkirin hatiye danîn rêbazekî merkezî ye. Parlamenekî ji 210 kursiyan pêk were. Ji vî kursiyana, ji wan kursiyana heftî kursî yekser ji alî Serokkomarê Suriye ve te diyar kirin, yani te tayin kirin, mirov dikarî vî yekî bêje. Yani esas da şu zaten mukabilê sedî çil dike ev yek, sedî çilê parlamenê ji hikûmeta demkîya Sûriye yan jî yekser Serokkomarê Tirkiye ya Sûriye ya Şerava tê diyar kirin. Ev yek şu zaten dide diyar kirin ku parlamenekî wî çawa were ava kirin. û ê mane jî dora sed heftê parlamenên mane jî ev sed û çil parlamenên dimînin jî komisyonekî hilbijartinê hatiye saz kirin. Ev komisyonên hilbijartinê di hemû wilayetên Sûriye'de ve komisyonên jêr ava bikin û ev komisyonana di hemû hereman da kesên rûspîn wî heremê, kesên serok aşîrên wî heremê yan işte mesela nûnerên saziyên sivîl, nûnerên partiyên siyasî wê kom bikin, hejmarekî ji wan kesana derxînin û ev kesana di nav xwe da parlamenterên heremên xwe diyar bikin. Yani aslında hilbijartinekî gelerî ku hemû pêkhatiyên Sûriye bikarbin deynî xwe bidin û bikarbin herin ser sanduqa îrada xwe sanduqa da bidin nîşandan, hilbijartinekî bi wî şêwazî nîne. Hilbijartinekî ku kesên ku ji alî hikûmetî ve hatiye diyar kirin di nav xwe da parlamenekî ji bo heremên xwe derbixînin hatine ava kirin, yani rêbaz bi wî şêwazî hatiye danîn. Niha wextê hatta niha li Sûriye gelek herem bi wî şêwazî parlamenterên xwe derxistine. Niha ê mane parlamenterên xwe dernexistine alî başûrê Sûriye Swêda wan xetana, yani gelên Dürziyan hatana parlamenterê xwe bi wî şêwazî dernexistine. Yek jî li Rojavayê Kurdistanê, yani Kobanê Efrîn û wilayeta Hesekê hatana parlamenterên xwe dernexistine. İşte pêvajoya entegrasyonê ve em mijar jî hêdî kete Rojavayê Kurdistanê, hem li Kobanê hem li Hesekê bi taybet. Niha ev
د مجار نوا گل دا تینی کاش کرن قادن سیاسی دا تینی کاش کرن ریبازی کی کو حکومت دمکی یا شامی دانی پیشیا هرمان روجاوای کردستان نای قبول کرن ev یک چما نای قبول کرن جبر کو نونرتیا روجاوای کردستان به وی شوازی در ناکه پیش اراده یا گلین روجاوای کردستان گشتی در ناکه پیش ev کسی کی کو وکی کمیسیون هلبجارتنی هاتنه هرم نهال هرم کارو خباتین خوا دکن کسی گور خوا دو خوازن تیخن وان لیستین کو وان هلبجارتنا بکن yani doğru mesela dibijinle deri ki sedu du kesin sedu pinç kesin ve helbijartının navkada bikin keseki navkada derkinin peki ev sedu deh kes edu nizi sedu deh kes jali kiva hatiye diyar kirin kivana peşkeş kiriye yani kivan peş niyar kiriye dviyali da perskirek heye dviyali da hatta nahan nezelali heye serle hase ki doğru sedu hafti kes hatine peş niyar kirin jboy kubi karibin navkada parlamenter ki derkin peki ev rebas çıkas ligori demokrasi yani ligori iradeye gel ku derke ve peş hatiye diyar kirin jber ve ki hem jali partinin siyasi ve ya Kurdan ya Ermeniyan iro daxyaniya partinin yektiya Ermenice hebu şu zaten berteke ki tunci jali Ermeniyan ve derketiye peş ku tu keseki ku nünertiya Ermeniya bike dinava parlamento da cih nagre nünertiya Ermeniyan te da cih nagren disa qasi agahin ku dest meda heye Süryani divi mijari da gelek nikaş dikin ku çima reke ki yanji deriye ki bu nünertiya Süryaniyan nahatiye vekirinde kada taybet vilayeta haseki da ev yekena hemud da nişandan ku aslında peyvajoya helbijartini kujboy Rojavay Kürdistan'ı ciddi farz kirin peyvajoya ki ne demokratike peyvajoya ki anti demokratike peyvajoya ki ku iradeye gelen hesap neke bu mecra entegrasyonu hin nakoki Kurd bin yani şu naku peşketina peyvajoya entegrasyonu va hin nakoki jivole rabin lehvatın çebi be yani rêkeftine ki rast dinavera aliyan da were çêkirin zêdetir nakokîn heye hîn kûrtir dibe hatta niha sê qadên esasî da entegrasyon alî pratikî de em dikarin bêjin birê ve diçe yek qada askerî yek qada perwerdehî yek ji qada aborî da em dikarin bêjin ev rêkeftin te breve birin le çıkas be encam dibe çıkas rasti ev nakokiyana ji holê ra dibe çıkas nakokî kurdike rojane pratikên ku derdikevin pêş xuya dibe di entegrasyona qada adaletê de me ev yek dît di entegrasyona qada adaletê de hin di gava yekemîn da xitmandin çêbû hin di qabûlkirina zimanê Kurdî da qabûlkirina karmend û xebatkarên qada adaletê ya di rêveberiyê xwe ser da bûn pirsgirêk û niha entegrasyona qada adaletê niha halê hazir hatiye sekinandin mesela perwerde herî zêde digotin kar baş dimeşe nîqaş hene rêveberî hatine kabul kirin mamoste hatine kabul kirin rêveberîn dibistanan hatine derxistin hatine kabul kirin diploma mesela herî esasî diploma hatine kabul kirin lê ev yek em dibînin ku gotin da ev yek tê gotin lê pratik dema tê meşandin da pratik berova jî vî yekî derdikeve misalekî dema entegrasyona qada perwerdeyî çêbû ev yek hate gotin ku diplomayên ku ji aliyê rêveberiya xwe ser û hatiye dayîn hemû werin qabûl kirin lê niha em dibînin mamosteyên ku dîplomayên xwe ji rêveberiyê xwe ser girtibûn dema dixwazin karên xwe berdewam dikin ji wan re li ser wan tê ferzkirin ku carek din werin di saziyên hikûmeta demkî ya Şamî de carek din perwerde bibin
و ji ezmûnekî re werin derbas kirin û li gor wî werin erkdar kirin. Niha ev yek dide nîşandan ku li hember bawernameyên yan ji dîplomayên rêveberiyê xwe ser bêbaweriyekî heye, neqabûlkirinekî heye. Dîsa navên dibistanên ku berê ji aliyê Komîta Perwerdeya Rêveberiyê perwerdeyî ve hatibû diyar kirin, niha dîsa Wezareta Perwerdeya Hikûmeta Şamê dixwazin wan navana vegerînin navên dema Baasê da. Niha ev yekana hemû dibe nenaskirina îradeya rêveberiya beriya rêveberiya xweser. Niha ev yek wisa berdewam bike alozî wî kurtir bibe. Neqabûlkirinekî di navbera her du aliyan da çi bibe. Ji ber ku aliyekî eger ev yek qabûl neke, tiştên berî hatiye kirin qabûl neke û li ser wan da bixwaze îlla ya xwaz ser wan da ferz bike, ji ev yek wê bertekekî dijberî wî yekî derxîne û dibe ku gelek nokteyekî ku mesela entegrasyon jî hatiye meşandin, pratikên wî jî hatine avêtin wê paş da vegerin. Ev xeterî niha li pêşiya Rojavayê Kurdistanê heye. Derbarê hevdîtina Serokê Mîtiya Tirkiye û rayedarên hikûmeta Demkiya Şamê de tu daxuyaniyekî resmî ji raya giştî re heta nahêjî nehatiye diyar kirin. Daxuyaniyekî Kurd ji aliyê rayedarên hikûmeta Demkiya Şamê ve hat diyar kirin. Ev yek jî tenê di derbarê pêşxistina teklîn di navbera her du welatan da her du devletan da hatiye guftûgo kirin. Wê daxuyaniyekî Kurd ev yek hat pênasê kirin. Lê tiştên ku nav kulîsan da tê gotin mijara sereke mijara ewlehî bûye hatiye nîqaş kirin. Ji ber ku dewleta Tirkiye jî her tim vî yekî tînin ziman ku ewlehiyên xwe piştî aloziyên ku Sûriye pêşket şûn da ewlehiyên xwe zêdetir bi ewlehiya Sûriye ve girê didin. Yani sanki pêşketinên ku li Sûriye çî dibin yekser bandorê li ser ewlehiya dewleta Tirkiye dike. Ev yek iddia dikin û hemû tekliyên xwe li ser vê bi Sûriye re ava dikin. Şixwe zaten em zanin di pêvajoya aloziya Sûriya bi giştî de rola mîta Tirkiye li Sûriye çi bû, mîta artêşa Tirkiye li Sûriye çi bû, çi xirabî hat kirin û li ser Rojavayê êrişên çi bûn, çi dagirkerî çi bûn, heta na êşa wî nayên çareserkirin, nayên dermankirin hat çîkirin. Em wî yekî dizanin niha di pêvajoya entegrasyona a aramîbûyîna herêmê de jî dewleta Tirkiye dixwaze li gor xwe bide şekil dayîn. Yani naxwaze di navbera rêveberiya xweser yan jî di navbera Kurdan û hikûmeta Demkiya Şamê de li gorê bercewendiya gelên herêmê yan jî li gorê bercewendiyê Kurdan dîmenekî derkeve holê, çerçeveyekî derkeve holê. Naxwaze ev yek pêş bikeve. Mînaka wî sereke ji ku em dibînin, mînaka wî sereke tiştên ku li Efrînê hat jîn em dibînin. Li Efrînê berî çend roja dema 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî da gelên ku ji koçber bûbûn vegeriya bûn Efrînê dixwastin cejna zimanê Kurdî pîroz bikin. Lê cîn pîrozbahiyê dewleta Tirkiyan jî girêdayî kesên ku dewleta Tirk ve girêdayî ne xwastin ala Tirkiye dayînin. Ev nerazîbûyînekî pir tund ji aliyê kesên Efrînî ku dixwastin wî cejnî pîroz bikin ve derkete holê. Yani nerazîbûyînekî ku mesela devleta Tirkiye çıkarî wî li Efrînê heye. Çima di cejna zimanê Kurdî de ala Tirkiye li Efrînê were rakirin. Ev yek hat nîşandar. Yani em dibînin ku aslında ev tekiliyana, ev hevdîtinana hemû encam da bi armancekî ku destkeftiyên Kurdan bikaribe têk bibe bandorê xwe li ser Rojavayê Kurdistanê û Sûriye zêdetir bike û girêdayê pêşketinên siyasiya herêmê ve jî aslında bandorên ji derve de ku Sûriye çî dibin bikulbîne ser aliyên xwe. Yani niha em wî dema dawî da dibînin mesela pevçûnên di navbera İsraîl û hêzên Sûriye'de dîsa dest pê kiriye. Vê hefta derbasbûyî de aliyê başûrê Sûriye'de dîsa alozî di navbera Sûriye û İsraîlê de Kurd dibin. Ev yek dide nîşandan ku aslında hewildanekî din a İsraîlê ser Sûriye heye.
Peki ev yek ve jali Türkiye ve çavat dediğin işte ve hevditini de kuyadı be. Yek nikaşı ki kuhatiye kirinci gore agahi megirtiye derbare peşketinin İsrail'i dinava Suriye'de müjareke hatiye nikaş kirin. Le vek migot yani ev agahin ku mebdes kıstına hemu agahin kulisine yani ne resmine dahiyaniye ki resmi derbare ve hevditini de ne hatiye dahi.